هەموو بوویەر ئێ دیرۆکی و ئێ ڕۆژەوێ پێویستیە وان بە نرخاندن، شرۆڤەکردن، ڕاوەکردن و رەخنەکردن هەیە. ji mafê her kesî ku rastiyê nas bike. Da rastî di cihên tarî de nemîne, wenda û veşartî nemîne, pêwîstî bi lêgerîn, nirxandin û pirs û bersivê heye. Di van kêlîkan de em ê hewl bidin hinek pirsan bilivînin. Pirsên rojevê, pirsên dîrokê û digel hev em ê hewl bidin bersiva van pirsa bidin û digel hev piçekî rêya rastiyê nas bikin. Jiyan bi pirsan pêş dikeve, bi rexne û nirxandinên pêş dikeve. Dibe em ji pirsan netirsin. Xetên sor ji pirsan re tunebe. Ji bo pêşketina civaka, netewaya, siyaset, çande, huner, tim pêwîstî bi pirsa heye. Ji mafê te ye ku tu pirsa bike, ji mafê te ye ku tu li rastiyê biger. Dibe mirov ji pirsan netirse. Dibe mirov ji bersivan jî netirse. Rastî çi qase tal be, dijwar be, dibe mirov rastiyê hembêz bike.